Li Kêste li devera Berwarî Bala Nayif Remezan nûçegihanê Rûdawê li gel me ye. Çûye wê derê Nayif duh jî bordoman hebûn. Vê sibehê jî bordoman hebûn yên Tirkiyê. Niha rewş çawa ye li wê navçeyê? Şer heye yan ne? Hewar, şer berdewam e, bordiman berdewam e bi rêka firokeyan, bi rêka topxaneyên Tirkiye li vî sinûrî bi ew xalên serbaziyên li serê zinara Kêste û van dewrûbera danayî berdewam ev navçeye dihête topbaran kirin. Ev agirê bi aqarê gundê Kêste û gundê Çelkeya Krîstiyanan ve yanî li dihî şev were ev rûspêdê li encamê wan bordumanan ku ew navçe hatiye Topbarankirin û bordumankirin bi rêka helîkopteran agir berbûyê. Her ku diçe agir nêzîkî gundê Kêste dibîtin ku yanî sed heta ku 200 metre maye agir bigeyte nava gundê Kêste. Dîkêl û agir berdewam in, borduman berdewam e. Yanî xelek niha ev gundê di dîmenan de diyar gundê Kêste ye û xartîrî wê gundê Çelkê ya Krîstiyane ye. Li berî van her du gunda xaleka pasewanên sinûrê Iraqê heye, li wêrê wê ve rê bi kesê nehate dan derbazî nava we her du gunda bibin. Li heftiya derbazbûyî were ji ber metirsiya şer û pevçûnan û topbaran û bombebaranan di nava wan gunda û li derdorên wan her du gundan hawar. Yanî Dîkêl û agir her ku diçe ber bi aqarê gundê Çelkiya Krîstiyanan diçe evê ku serê. Ji ber bordûmana ye, ji ber bordûmana ye çiya bûye yan jî şerekê hîç yê zemînî heye li van navçeyan? Ji encamê bordûmanê bûye hewar yanî şerê zemînî ev ew bi tenê yanî Bi dîrî êkin Tirkiye bordûman û bombaran diketin û agir ber dibîtê. Wekî dî ev ê serê zinara kês de ye ku li wêrê yanî duhî jî Tirkiye vîdeoyek belav kirbî ku serbazên wan çûne êk ji tunelên gerîlayên PKK a li vî cihî bûye li serê zinara kês de. Wekî ku li vêre yanî xelkî behs kirî em digel xelkê vê navçeyê axiftîn amaje pê kir ku spêdê jî yanî Çend caran li wêrê bordûman hebûye we çend caran hatiye topbarankirin ew cihê tunêlê, derdora tunêlê li serê wî zinarê li yanî du heta sê xalên serbaziyên supayê Tirkiye hene li wêrê niha yanî cêgîr bûne piştî vê operasyonê û berdewam çavdêriya wêrê dikin û ev navçe li wan xalan ve dihête topbarankirin û bordûmankirin. Baş e. Cardin wan dîmenan nîşan bidin yên vî agirê ku hêdî hêdî nizîkî kêste bi xwe dibe ya gund dibe. Yanî heta çend nizîk e û çi tê kirin meselen ku negihêje gund ev agir e. Hewar her ku diçe wekî min gotî agir nêzîkî gundê dibe. Yanî sed heta ku 200 metre maye agir bigeyte nava gundê Kêste. Ku çi hatiye kirin heta ku ev agire bête kontrolkirin ta niha çi pêngav nehatîne avêtin ji ber metirsiya wê navçeyê topbaran û bordomanê yanî ev seytera li vî alî heya pasewanên sinûr rêkê bi kesê naden ji ber ku her kesê ku îsrarê bike derbas jî bibîtin ew mesûliyeta wî li milê xwe nagirin Ji ber ku yanî metirsî heye berdewam li wêrê dête topbarankirin, bordumankirin û çavdêriya navçeyê dête kirin bi rêka firokeyên çavdêrî. Neke meselen ev agire bigihîje gund kî di gundan de niha mane çavdêriya wan tiştan bikin yên xelkê gund e xelk ji xwe dema reviya bûn hîç tiştê xwe bi xwe re birine ji bilî meselen rez û baxên wan hemî bikevine ber vê topbaranê. Di nav gundî de dê çi zerar û ziyanê bigihîne xelkê? Aha. Hewar di nav gundî de ku 26 mal tê de hebûn li heftiya çoyî de gund hatiye çolkirin. Yanî mal heye dergehê xwe girtiye û reviyaye bi tene giyanê xwe rizgar kiriye. Mer û malatê xwe rizgar kiriye. Wekî yanî beşek ji xelkî mêşên xwe yên hingvînî li wêrê hêlayne, nikarîn derbazî vî alî bikin. Ew zarûr ziyanê digihene gundî, eger yanî xwedênek agir bigihîte nava gundî, malê di xelkî dê sûjin ku hêşta tiştê di wan, kelûpelê di wan yê di jiyana rojane di nava malê wan de hene hewar. Yanî ta niha zêdetirî 1600 donemên Erdî yên cotkara bi vî awayî eger pirsa xwe dubare keyî hewa. Çi pezê wan, heywanê wan, kel û pelên wan, tiştê wan di nav gundî de maye? Yanî Nayif li gel vê yekê jî em van pirsan ji te dikin. Bû yekem care jî temaşevanên Rûdawê ev dîmenane bi vî awayî bi eşkera û zelal yanî eger hûn di dîmenan de têbînî bikin eva agire nizîkî gundê kêste dibe ew qas topbaran şer yanî tund e bûye sedem ku hêdî hêdî ev agire ev dûkela hûn dibînin bi kamîreyên Rûdawê taybet in bi Rûdawê şandiyên Rûdawê li wir in ji me re yanî nîşan didin çend nizîkî wan gundan e yên ku hin ji gundan hatine çûlkirin lê gelek gundên din bi vî awayî dikevine ber topbaran û metirsiya bombebaranê heta niha nehatine çûlkirin lê metirsiya çûlkirinê li ser heye. Ev gundê kêste ye di dîmenan de em dibînin. Nayv car din ez wê pirsê ji te bikim. Bes heywanên gundiyan çi bi ser hatiye? Ji ber ku geleka gazindekirin dema ji bo Rûdawê axivîn gotî em dixwazin bes biçin tiştê xwe bînin pişt re bila dûr kevin ji gundê xwe. Hewar wekû pez, merr û malat xelkê digel xwe înayne. Bi tenê mêşên hingivînî yê beşek ji xelkê di nava gundê Kêste mayne ku yanî ta niha jî nikarîne biçin wana rizgar bikin. Kelûpelê di nav malê de, di xaniyan de wekî min got yanî mal hebûye bi tenê dergehê mala xwe girtiye û reviyaye. Giyanê xwe rizgar kiriye û tiştêt wan hemî di nava xaniyan de mane. Aware bûne gundên dewrûbera Duhok, Zaxo. Yanî zerer û ziyanê madiyê mezin dîgehne gundiya ger bêt û agir bigeyte nava gundê we yanî hewl bo kontrolkirina agirî jî bi zehmet in ji ber yanî şer û pevçûna û metirsiya wî cihî ku yanî gundê Kêste ye dema ku li Çelkiya Kirîsyane derbas dibî li bo ji bo gundê Kêste yanî tenê kêmtir ji kîlometrekê di navbera her du gundan de ye. Êdî metirsî dest pê diketin. Metirsî li ser giyana giyanê wan kesan dest pê diketin. Heta duhî jî yanî beşek ji xelkî diçûn yanî tiştê xwe diînan lê evro yanî hatûçûn bo wê rê car zehmet bûye hatûçûn nîne. Topbaran tiştek di vê demê de heye dema tu van zanyariyan dideye me û ev dûkela em di dîmenan de dibînin? Baş e. Bêguman dê pirsgirêka dîmen hebin ji ber ku ev gunde gundekê sinûriye kêste ku vala bûye xelkê wê tê de nemaye lê ew dîmenên me li ser ekranên Rûdawê nîşanî we dan dîmenên rasterast yên wê bordûmanê ne yan Tirkiya pêk tîne li dijî gerîlayên PKK li sinûrê Başûrê Kurdistanê ku bo dema çend rojan e ev operasyona dest pê kiriye û hîna jî operasyonên Tirkiyê berdewam dikin berpirsên Tirkiyê dibêjin ev operasyona ranawestin heta ku gerîlayên PKK Weke ew dibêjin ji ji nav bibin, lê gundên ku dikevine ber vê topbaranê û topbaranê bi taybet jî evan operasyonan li aliyê zinarê Kêste yê dest pê kiriye heta ku digihîje Avaşîn û tê vî alî lê di heman demê de jî ew gundên ku hatine valakirin tenê li sinûrê Batîfa tê gotin ku deh gund Metirsiya valabûnê û valabûne lê gundên din jî mane li sinûrê Zaxo jî li ber valabûnê ne xelk nikarin di gundên xwe de bimînin. Kêste bi temamî vala bûye lê ew agire gelekî nizîkî vî gundî ye.